Jin rûyê şer diguherînin Kurdistan lezgiya. Şerekî hemû alî ku tevahiya cîhan û bi taybetî jî niha Ukraynada ye berxwe, her diçe pêtên xwe belav dike û kes nikare xwe ji vê germa ku can dişewitîne rizgar bike. Agirekî ku têr û hişk bi hev re dişewitîne ji bo berjewendiyên komeka taybet ku tiliyan tên hejmartin. Dema şer tê tu kî ferq nake, hûn dikarin jin an zarok bin. Şer tu kesî nahêle, ji ber vê yekê hemû gelên wê û her wiha mirovên ji her temenîtê de cih digirin. Di şer de jin ji mêr ne kêmtir rola xwe dilîze. Jin dikare ji hemşîreyekî yan bijîşkekî wê de tir be. Berpirsyarî zêdetir dikeve ser milê wê. Bêguman em her carekê balê dikişînin şer û didin diyarkirin ku qurbaniyên yekem yên hişmendiya tevlihev û şerxwaza vê pergalê jinin. Jin tu carî nikare xwe ji agirê bi şewat avî şerî û aloziyê rizgar bike. Dîroka şerê cîhanê yê duyemîn lehengên me zindan cîhanê. Serpêhatî ne tenê li eniya şer hatin kirin. Jinan di salnameya şer de gelek rûpelên birûmet nivîsandin. Jin li eniya herî pêşbûn, doktor, pîlot, diyekîneyên parastina hawayî de şopker, ajokar, nûçegihan, heta tanger û di piyade de xizmet dikirin. Operasyonên leşkeriyên nûjen yê ku li cîhanê pêk tên jî jinan ji holê re nake. Ne hewceyê ku hûn her tim bi îradeya xwe biçin şer. Carnan ev li bijartin ji ber daxwaza parastina zarokên xwe, mal, bajar û welatê xwe ye. Dîrok gelek çîrokan dizane. Ji şerê cîhanê yê duyemîn ve dema ku jinan bi bihayê jiyana xwe tankên dijmin xistin û leşkerên Sovyetê jî dilgirtinê rizgar kirin. Niha zêdetirî 17,000 jin li Ukraynayê di artêşê de qeydkirîne. Heta van demên dawî. Ew bi piranî bijîşk bûn. Tenê di dema şer de dikarin ji bo leşkeriyê bengazî kirin û di şert û mercên asayî de jin tenê bi dilxwazî bi peyman dikevin artêşê. Niha zêdetirî 55,000 jin di nav refên hêzên çekdariyê Ukraynayê de hene. Bi giştî artêşeke ji 250,000 kesî pêk tê. Pevçûnên ku li herêmên rojhilatê Ukraynaya Donetsk û Luhanskê berdewam dikin, bûye sedema zêdebûna bê ewlehî û şîddetê. Kurkirina newekheviya zayendî û bandor li jinan kiriye ku ji sedî 63 zêdetirî 1.1 milyon mirovên welat pêktînin. Digel ku jin ji destpêka krîzê û vir ve di refên herî pêştene jî di nava biryarên parastin, ewlehî û çareserkirina pevçûnan de nînin. Îro jinên di hêzên çekdariyên Ukraynayê de di tevahiya kariyera xwe de bi cudakariyê re rûbirû dimînin. Pêdiviyê wan bi giranî ji hêla artêş û rayedarên sivîl ve tên paşguh kirin. Tevlîbûna jinên Ukraynayî di nava hêzên çekdar de serpêhatiyekî çêdike û stereotîpên zayendî di artêşê de dijwar dike. Ji ber hin pîşeyên leşkerî ji bo jinan qedexene ji ber vê yekê jin di nav wan taborên nedîtî de bi awayekî nedîtî şer dikin. Ger di pevçûnan de birîndar bibin an jî werin kuştin, ew nikarin statûya gazîbûnê û tazmînata darayî bistînin. Jin li Ukraynayê beşdarî danûstandinên aştiyên nabin. İradeya siyasî û piştgiriya rêxistinê navnetewî têrê nake. Lê jin naxwazin tenê bibin qurbanî û ji pevçûnan rizgar bibin. Dixwazin di avakirina aştiyê û çareserkirina nakokiyan de bibin aktorên bihêz. Jin niha di nava lêgerîneke pir mezin de dijîn. Weke berê zagon û rêgezên civakê napejirîne. Li hemberî van nêzîkatiyan tê dikoşe û ji bo azadiyê xwe wekî şerteke bingeh ya jiyanê dibîne. Tevlîbûna jinan di pêvajoyên aştî û ewlehiyê de pir girîng e. Ji ber ku pir caran tiştên ku ew têrê derbas dibin nayên dîtin. Jin di dema şer de rastî şîddetê tên. Dema ku her du alî nikarbin êrişê hev bikin, dest bi êrişa jinan dikin. Jin êş û azarên ku di dema pevçûnan de hatine jîn ji nêz ve dizanin. Lewma ji mêran bêtir aştiyê dixwazin. Tevlîbûna jinan di pêvajoyên piştî şer de asta pratîkbûnê zêde dike. Ji ber ku dema ew pêşniyar dikin bi gelemperî ew tiştek pêkane. Behsa cerbandina rastiya şerê li ser rûyê erdê dikin. Behsa teoriyan nakin.